Dema xweş û geş bê hevalên hêja, werin em bi hev re li Spanya li bajarê Ronda bigerin bi kurmancî. Ronda bajarekî kevn û xweş li nav çiyayê Endelosê ye li Spanya di parêzgeha Malaga de yanî miqataa Malaga. Li vir pêş me vaya wek hûn dibînin va qapîhanê îro girtiye. Vaya Helba cî ku misar'î tûr tê de çêdibe li enu vî bajarî va misara gelekî bi nas e marûf e yanî narismeke ji we re jî têkim wina zanibine. Li bajarê Rûnda va misara gelekî marûf e. Li vir bestê sovînîran ê ku tiştê destan çêdikin difiroşin û li pêş me jî zatî tiştê herî xweş îtlaleke gelekî xweş e. Hekandimî ji dûr ve milet sekinê xanî wergir ser çiyan çêkirine ser zinaran. Bi rastî dixwazî tiştekî pir xweş e. Va jî bîne çiya Efrînê bî dar û ber zeytûn in. Spanya bi darê zeytûnê û zeytê marûf e. Rastî dixwaze merî ku va îtlalê xweş dibîne nefsê merên mirtah dibe. Û weke hûn zanin û ê ku nizanin jî va bajarê Ebbas bin Firnas e. Ebbas bin Firnas kesek ku dixwast weke teyran bifire. Ji hukmî ku bajarê Rûnda li ciyakî bilind çêkirine merî tê talê teyran leno ji ber ku teyr bilindê difirin. Wek hûn dibînin çiqasî bilind e. Ji bilindê gore binê xanî û qela li jêr çawa dixewîne, çûçik dixewîne. Di devî wê feydê de çawa çêkirine ew xaniyana çiqasî xweş. Ava jî cisrê Rûndayê dîrokî bi spanî jî dibin El Novo Puento yanî cisrê ne. Va cisra di qirnê hejdan de hatiye avakirine. Cisrekî dîrokî û pir xweş çawa çêkirine 120 mîtran ev feyda kûr e va cisra yanî bes berî 200 sal 150 salî çawa çêkirine. Xwe re binê xanî çawa ser zinaran ava kirine. Rastî dixwazî bajarekî pirî xweş e. Deverê xweş şîn li vî bajarî pir in lê bes em nikan her negîşkan ji ber ku em dûr niştine 300 kîlometre dûr e virin em hîro hatine vê derê bigerin û vegerin. Sûqa Renda jî xweş dixewinê û pak dixewinê. Bajarê Spanya em çûne gelekan bajarê xwe pak in. Yanî merî hez dike herêkê. Û zatê Spanya jî cî siyaha ye, cî dîrok e. Her bajarekî bi tiştekî xweş mumeyêz e. Heyat li Spanya hinekî erzan e. Wek hûn zatê em sûqê re dimeşin eva sûqa Rûnda. Sûqeke adî ye yanî dikanê suvînîran ji dikanê markat û tişmiştê dinê bîtir in ji ber ku vê derê bajarekî dîrokî ye miletî derve pir tê vir siyaha tiştê wanî suvînîran dikire vê derê zêdetir. Em naxwazin li we dirêj kin zotî wexta me jî li vê derê ne pir bû zêde werga bû û em pir neşne cihê pir jî çûne çend devere tene. A bibînin di xêr û xweşiyê de û li benda me bin vîdeoyekî nê li bajarekî nî û bajarekî herî xweş. Û spasiya her kesî dikim ku vîdeoya me dişopînê û kanala me dişopînê. Û komentê xwe binivîsînin bibîne xêr û xweşiyê de.